Di sala 2020 de ji ber şert û mercên pandemiya Covid-19 aboriya cîhanê piçûk bû. Dezgeha amaran ya fermiya Tirkiye jî ragihand ku tevî ewhewaya xirab ya aboriya cîhanî, aboriya Tirkiye di sala 2020 de ji sedî 1.8 mezin bûye. Wezîrê Gencîne û Darayiyê yê Tirkiye Lütfî Elvan li ser malpera xwe ya Twitterê got, armanca me bo sala 2021 jî dabînkirina hevsengiya bihayan e. Her wiha Elvan destnîşan bi vê yekê kir ku di sala 2020 de kêm dewletan şîyaya aboriya xwe mezin bikin. Tirkiye jî yek ji van kêm dewletan bûye. Lêbelê beşek mezin ya welatiyên Tirkiye ji rewşa aboriyê bigazincin. Daha bir simidinden duruyorum zavallı böyle eve gidemiyorum para yok. Aborî çawa mezin bûye, haya min jê nîne. Lêbelê ez malnişînim û dişêm bêjim ku bêrîka me da qiranek pere nîne. Aborî jî piçûk bûye. Biz emekli maaş alıyoruz, emekli insanız, zor yetiştiriyoruz. Bihayê gaza sürüştî mala me xira kir. Em cureyekê birêv vedibin lê belê aborî gelek xirab e. Dolar düşüyor. Dolar çıkıyor, ekonomi, benzin, doğalgaz. Dolar piçekî bilind dibe, her tişt biha dibe. Dolar libekî dişkê bihayê tiştekî naguherim. Careke din bilind dibe, dîsa her tişt bihatir dibe. Xwedê xêr bike. Li Aliyê din beşek ji şarezayên babetê jî balê dikişînin li ser amarên din yên aboriyê û dibêjin rêjeya mezinbûnê ya ji sedî 1.8 bi tena serê xwe bêvade ye. Çok ciddi bir kredi ucuzlaması. Pirsa sereke aborî çiqas mezin bû nîne. Hewceyê em lê binêrin ka aborî çawa mezin bûye. Hikûmetê ji bo demekê faiza krediyan kêm kirin. Welatiyan jî kredî bi kar anîn û gelek pere xerc kirin. Lêbelê enflasyon di encamê de bilind bû. Dolar, euro bilind bû. Rewşa bêkariyê li hûlê ye. Deynê derveyê Tirkiye ji 400 milyar dolaran zêdetir e. Bêguman, dahatuya aboriyê baş xuya nake. Sibê jî tê çawarekirin ku dezgeha amaran ya fermiya Tirkiye rêjeya enflasyona meha Sibatê ragihîne. Bi rêjeya meha çileyê enflasyona salana li Tirkiye gihiştî bû ji sedî 14.97 Nirxê lîreyê Tirk ev demeke dirêje li hemberî euro û dolar jî dişkê ku di rojên davîn de nirxê dolar li derdorê 7 lîreyên Tirk, euro jî li derdorê 8 nîvan digere. Nalîn Derî, Kurdistan 24, Ankara.